Serokê Büroya Siyasî yê Hemasê İsmail Haniye bi serokê istihbarata Misrê re hevdîtinê kir. Di hevdîtinê de meseleya îmar yanî înşaya Xezeyê têkiliyên du alî û meseleyên herêmî hatin gotûbêjkirin nirxandin. Serokê Büroya Siyasî ya Hemasê İsmail Haniye bi heyeteka pê re çû Kahîreyê û bi serokê istihbarata Misrê Abbas Kamil re hevdîtin kir. Di hevdîtina Kahîreyê de mücadele û berxwedana Filîstînê ya dawîna ku li ber êrişên Siyonîstan hat dayîn û têkiliyên herêmî hat gotûbêjkirin. Di hevdîtinê de îmar û nûkirina Gazê têkiliyên bi Misrê re û pêşvexistina van têkiliyan hat gotûbêjkirin. Beriya niha ji teref Misrê ve hatibû gotin, bila müzakere di navbera Hamas û komên dinên berxwedanê û li Misrê bêkirin. Li ser vê yekê Hamasê heyetek şand Misrê. Serokê istihbarata Misrê Abbas Kamil jî di sî û sî û yekê Gulanê de ziyaret li Tel Aviv, Ramallah û Gazeyê rast kiribû. Li vê derê him bi rayadarên Siyonîstan him jî bi rayadarên Hamasê re hevdîtin kiribû.